Bajarê Kobanê ku di şer, wêrankirin û kuştinê re derbas bû lê bizra jiyanê tê de xelas nebû. Ku hîn zarokên wek Eyaz bi muzîkê pêşerojeke bi aştî li pêş xwe xêz dikin. Eyaz Şe'ban zarokekî 13 salî ye ji bajarê Kobanê û mîna her zarokekî vî bajarî şer û kuştina qewimî bandoreke xerab li seykolojîya wî kiriye. Eyaz dibêje, Bajarê me di gelek zilm û dijwarê re derbas bû, lê dema ku li ser tembûrê dilîze û stranan distre canê wî rehet dibe û şer û kuştin ji balê diçe. Di demekê de herb DAIŞ hebûn û di nêv zilmê de bû, bajarê me yê Kobanê nêv zilmê de bû, herb hebûn, DAIŞ hebûn, kuştin hebû. Lê dema ku ez tembûra xwe lê dixim yan saz dikim yan lê dixim, Nefsiyê min murtah dibe. Dema ku darime peymangeha xwe jî darim lê zaroka didim distînem wan re lê dixim kok yanî kuştin û zilm ji balê min kok dare. Eyaz dide zanîn ku ji sala 2018 ve dest bi perwerdeya muzîk û stranan kir û ji wê demê ve karibû xwe fêrî gelek amûrên muzîkê bike. Her wiha diyar dike ku tiştê rê li pêş wî vekir û hişt ji muzîkê hez bike piştgiriya dê û bavê wî bû. Eyaz hêvî dike ku rojekê bibe hunermendekî bi nav û deng. 2018 de min tembûr dest pê kir. Ez dûm têm peymangeha Vejîn ji ber ku em ho bibin. Têm ca mamsê xwe mamsê Hesên Xanî têm ca wî sila musîqê dibim ez. Hoz min e tembûrê, notê. Ê min hez kim tembûrê lê xwe min kemil kim heta tolê û dixwazim fenanekî kurdî bim. Berê ser ku dî û bavê min ji min re tembûr kirîn, pêşî de min şecax dikirin digotin ez dest pê bike guhare. Got çiqas tu paş bî, paş de bî tî dûm pêş de herî. Got bînê yê din, fenanê din goşt û sifre de dest pê kirin tî jî bînê wana tî dest pê bikiye û pêş wan keviye. Muzîk meydana hêviyan e. Û li warekî tê de ewqas şer qewimî tenê muzîk hîviya jiyaneke bi aştî ava dike. Û ta zarokên wek Eyaz stranan dilorînin wê jiyan ji nû ve li vî bajarî geş bibe. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.